Bahatina cejna qurbanê bazara ajalan jî bi tevger bû. Mezata bajarê Amedê bû weka şahiya qurbanan. Şivan û gavan ji bo ku ajalên xwe bifroşin anîn mezadan. Welatî jî ji bo bikaribin qurbanekî ser jê bikin berê xwe dan bazarê. Lê hejmarek ajal firoş dibêjin emê heywanan buhabûye. Ji ber wî jî kiloya goştî buhabûye. Kirîn û firotin kêm xuya dike. ولا بندام مشتریانه مشتری وره کیف آمیز وره ولا وطا مشتری نه حیوان کس جسه مده ولا ای سال yani گورا انا وای نیف ساعت کی مانیه گورا ای سال sanki müşteri hene ama bale fiyat ki zede fiyat mesela je 15 dest bed ke hayya si mesela eve borak tabi 25 jitne gabine tadi borak ana kan borak adat miştir mesela ben ame borak ebeden وانا بن سيره يعني بن 25 سيره تنقابه بين zaten. روش نورمال حيوان ارزان ملت فقير بچوان نورمال قاسب بچوان حيوان bulmuştu be. Vera bağlara yeni ki Kuriçen mazalığı, yeni ki mazalığı. Millet geçti. Emre vera şu an harcadık, hurdık, parçalamıştık, dibin yardımcı. Yalnız yem bayi. Yem bayi. Millet gitti emjer harcadık, dikane melvrayı, emj millet ara dibin yardımcı rındı. روشا ما پرنا باشه امجه ممنون هنه حیوان نای فروتان دوغری درست حیوان پر بوها ایسال یعنی سال شونی گره ایسال بوها بویه او امجی که خیر نابینن ام کار ناکن کرامتون ای ام اگه مگل بوشه داره این بوها بویه توزان مصرف گرام بویه جا بوها بویه حیوان ارزانه یعنی گورا وی هاوی گورا ekonomiye ana gerek ana ki baran ki kavur ki kemi 5 milyar tüne var. Gerek tüne var yani dünya geçer 5 milyar var. Yani şu an erzanı yani hayvan erzanı millet şey derrevi millet her derre millet khiri nak zaten millet khiri aciz buye. Millet khiri aciz buye. Li gorî welatiyan jî pere di bêrika xelkê de nîne. Qurbaniyekî jîtiye 20,000 lîreyên Tirkiyeyê. Müçeya herî ema karkerek jî 28,000 lîreyên Tirkiyeyê. Wê çawa bikaribe qurbaniyek ser jê bike. Buhabûnê em ji qasab dipirsin kilo heysi de ana kalibra ji me ceval pirsiya ew difroşe divê 750. Êdekaviya goştê şile ew jî goştê zuwaye. Pir baye. Xwedê yardımcıya fakir û fuqara ve ev ku nikare bistîne ev ku meyê carkî jî goşt navîne Xwedê yardımcıya wan be. Li gorî daneyên serokatiya giştiya Yekîtiya Odeyên Çandiniyê yên Tirkiyeyê buhayên îsal ên qurbanê ji bo heywanên piçûk ji 15,000 lîreyên Tirkiye ji bo heywanên mezin jî 120,000 lîreyên Tirkiye dest pê dikin. Îsal tê pêşbînî kirin ku nêzîkî 3 milyonû nîv qurban bê serjê kirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.